Ez endama çand û hunera Sitiya Nexşe me. Yanî ev şerê heke Rojava hatî meşandin yanî çawa heke min dît zarokên me yanî hatine kuştin ji nêza ji tîne û dayikên me çawa digiriyan. Yanî berî niho li vê derê jî 2014 li vê derê jî û seb serê me jî hat û yanî dayikên me li vê derê hatine kuştin dayikên me keçên me hatine revandin. Yanî çi yanî ferqa me wan nebû yanî li 2014 û niho jî ferqa me wan nebû yanî çi bi serê me hat û ser serê wan jî hat. Yanî gelekî ez pê îşeyim heke min dît çawa zaroyê di wê derê dayikê me wisa digirî. Ez jî li vê derê rabûm min hilbestek çêkir yanî min hestê xwe da xweyakirin heke çi heta nekî de em nikaribin çine wê derê jî yanî em şer bikin ew bikin jî yanî çawa bê jî min hilbestek çêkir yanî min hestê xwe da xweyakirin heke çawa em li pişta wan heya dawî jî em pişta wan bernadin. Yanî wextê min hilbest nivîsî yanî di gotina here bêr de dibêjim ronahiya keziye. Yanî çawa wî çetî keziye a şervanekê jî dike. Yanî gelekî ez pê êşiya muxtê ew dikirî. Yanî ew keziyên me jê bikin yê bêhtir jinên me bi hezaran keziyê dî jî ew yê bêhtir ronî bide cîhanê hemû kir. Yanî çawa min dît wextê zarok yanî dayik digiriyan yanî tiştekî gelekê neyxweş bû. Ji bo wêkê jî min jî hilbest ew kir. Bişir çendê pî bandor bibe wisa bêhtir yanî hest têne xweyakirin ew tirin ew kirin. Yanî wextê min vîdeoyên Rojava dîtin yanî gelekî ez pî bandor dibûm ez gelekî dişe yanî zaroyê di wê derê yanî tiştekî gelekî neyxweş bû. Yanî heke derê Rojava jî vebû yanî çi ji me bê xwestin em ê bikin ne tenê helbestek jî be em ê biçin xelkê xwe wê derê jî ve. Bangawaziya min jî ew e yanî xelkê me Êzidî rabe ser xwe bi xelkê xwe yê Rojava re yanî çawa îşê dikêşin em jî îşan dikêşin dîsa jî em îşan dikêşin ema hîn bêhtir em yanî çawa em îşa me wan yanî bi bê yek yanî çi em jêk ne dûr in.